دەستپێشخەریە ڕێڤەبەریە خۆسەر ji بۆ چارەسەرکردنا کرîza Sûriyê mijara vê hefteyê ya programa çavê sêyem ya radyoya Rûdawê bû tê de Gêlo Îsa diaxive û endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdî Sûriye dibêje destpêşxerî ji bo yan jî ji encama xwendineke nû ya rewşa Sûrî ra yanî dibêje tişekî baş e. Li aliyê din Nawaf Reşîd li dij derdkeve. Ew serokê nûnertiya Enekesî li Başûrê Kurdistanê dibêje rêveberiyê nimûneyeke erênî baş li navçeyên xwe pêşkêş nekir heta ku destpêşxeriyekê ji bo tevahiya Sûriyê pêşkêş bike. Alan Pîrê di programê de axivî. Ew bi xwe jî pisporê zanistên siyasî ye. Ew jî dibêje destpêşxeriya rêveberiyê bi giştî baş e lê gelek tiştê de hene hîn nezelal. Aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê û herwiha pispor û şarezayên buwarên siyasî helwest û nêrînên cuda li ser destpêşxeriya rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina krîza Sûriyê nîşan didin. Gêlo Îsa endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurd a Sûrî ku beşeke ji rêveberiya Xweser ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re got ev destpêşxerî ji encama xwendineke nû ya rewşa Sûriyê hatiye. Dibêjim rêveberiya Xweser Demokratîk ji siyaseta roja îro di herêmê de dibe û ser asta navnetewî jî jê nedûre. Lê tenê xandinek rêveberiya Xweser Demokratîk hebû di qonaxê de li piştî ku tevgerek çîbû, livek çîbû, rêveberiya Xweser Demokratîk ji xas di hindir vê li vê de ew jî cibigire, ew jî kanibe wek hêzekî ku ji sedî 25 zêtir û 25 ji hernigariya welatê Sûrî jiyana wî xelkî birêva dibe dare û parêstera wê hernigariyê dike. Nawaf Reşîd serokê nûneratiya Enekesê li Başûrê Kurdistanê ji Rûdawê re got rêveberiyê bi xwe nimûneyeke erênî li navçeyên xwe pêşkêş nekiriye heta ku destpêşxeriyekê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê pêşkêş bike. Ew nimûjicê baş ba xwediyê vê destpêşxeriyê tune ye heta got destpêşxeriyê dike ji ber got di devera got desthelatiya vê îdarê gelek اقصا çêbûye gelek ilga çêbûye şeraketê qebûl nake hevbeşiyê bi opîsyonê muaredê re bi xelkê got helwesta wan cida ji wan nake. Alan Pîrê pisporê zanistên siyasî kolzanîngeha Vîyennayê kar dike ji Rûdawê re got destpêşxeriya rêveberiyê bi giştî baş e lê gelek têgeh û bingehên wê nezelalin. Yani rêveberiya Xweser behsana navendiyê dike û li ser navendiyê jî disekine û navendî ew jî formek ji formên rêveberiyê îdariyê lê em nizanin ka ev nenavendiya han wê bi çi rengî cî bi cî bibe bi rastî yani çawa cî bi cî bibe ji ber ku ew jî mesela gelekî dûdirê jî heve û divê fondamentên wê yani bingehên wê yasayî bi zelalî bên danîn û xuya kirin. Heta niha ne hikûmeta Sûriyê û ne jî îtilâfa opozîsyonê ti helwest û daxuyaniyên fermî derbarê destpêşxeriya rêveberiya Xweser de nîşan nedane.